Bakan gazî me kir em çûn Enqerê baş bû yanî li wê derê civînekî çêkirin dey 12 heb bûn tev û bakan û ez bûm diya Rojîn bû bi me re soz da ji me re got ev ê mesela Rojîn awa me yekemîn e li pêş e em ê vî hel bikin çi gerek miş bike got em ê bikin. Kêmaniyê ku berê hebûn hem me got hem ebûqata got ji bakan re me got berê hinkî tişta nekirine mesela em bêjin telefon daralma sinyalî ku dibêjin li Mola Qasimê Cansiz Bedenî wî dîne li wê telefon daralma nekirine li Bardagcî kuyê û qusûrê nava unîversîtê jî me got ku guvenligê wan negeriyane vana me tev ji bakan re got û wî jî got îcab kir ku em her tişt ji serî de bikin got ez ê heyeteka tecrûbelî ji Enqerê got ez ê bişînim Wanê ê herin Wanê ew ê înşela her tişt zelal bibe û yanî gava ku heta ku zelal nebe em rehet nabin. Û özellikle min jê pirsî min got van her du dena ê kê bin gere binê dîtinê ku vana neynê dîtinê em rehet nabin. Pir zehmet e ka yanî dibe ku bi keçikê îskence kirine bi çi zor e yanî tiştê xirab tê aqilê meriva û ev ê greva mezin dikeve ser milê dewletê. Gereka wextê ku wan her du dena hadî min ji serî de ji wan re got ji sewcî re min got her du gund Mola Qasim û Bardagcî Kuyî û unîversîte ew û wî rektorê û merivê wî. Min got vana denayê vana gere ferz bûn mêze kin. Me pir îsrar kir tew ebûxata me li wê li Wanê ji sewcî re got wî jî misêwa vê cewabê da me digot hiqûqen em nikar. Ya tu çima nikarî li wê derê yanî qetlîamkî çêbiye ev keçik li wê qetil bûye mecbûr bûn mêze kin. Îja ena ku bakan emir da îja ana way mêze dikin. Mecbûr in êdin çinkî. Wê çaxê jî bakan emir dida îzin dida we nedikirin. Yanî me çi digot ser goyê xwe re da. Îja ena qerar derketiye 2500 heba mêze kin. Ana dora 500 600 hebê mêze kirine. Û ew ka wî sonuca wî jî ena dernakeve got meykî me û nîv paşê. Yanî gora ku wî gundê kêlekê û xelqê Wanê dibêjin ez misêwa diçim Wanê têmê ji ma jî dibêjin newerin werin îfade bidin. Dibê deheb yêgenê rektor in ewî dexanê oqulê. Hebkî güvenlikçi ye heta dibêjin wî güvenlikçi ye reviye çiye yurt dişî. Yanî em ser devê wan dibêjin. Wanê ku têne ji me re dibêjin em jî ji sewcî re dibêjin. Îja gere vana bikin ku em ê bikin her du yêgenê wî li ku bin em ê deneyê wan jî mêze kin û hayreten jî tişkî ku taxilmîşê qafê min dibe di tiştê din jî hene ewana jî pir şibelî ne û ji xwe eynî wisa ye jî. Li wê derê malikekî nêzê behra Wanê li ber têlê unîversîtê mala wî li Sonê ye. Ew wê çaxê jî goş xwe dibê texsîkiya spiyatiye vira camê wî jî fîlmê reş bûye. Û du heb genc tê de bûne. Derî vekirina li wê derê anîden û bi xizeka hizlî li ba ketiye çi ye. Tiştê ku wî got eynî royê eynî saetê eynî deqeyê ev digire. Got roya înê êvarê bûye saet ji pênca re deh deqe dibûye. Pênc deh deqe arasî texsî hatiye ji vir li ba ketiye çi ye. Îja me jî ji bakan re got vê texsiyê kî be xweyê wan bibînin wan her du genca bibînin li dena wan mêze kin telefon sinyaliyê wan mêze kin îfadê wan jî bigirin. Daha berê jî ji me re gotin me wan diye îfadê wan girtiye min got îfade tenê nabe çimkî dena wê heye li ortê û got 11 12 heb texsiya ê spî herçî ewro got giriş û çixişê gund kirine me got 11 heb lazim ne ji me re hebkî eva kuçiye wê jêrê gerewiya vê dîtinê û wan her diya kî bin, denayê wan mêze kin, îfadeyê wan bigirin. Di nava wî 18 royê de telefonê wan li ku sinyal dane, viya me tev got. Û eva didoya jî ku yanî heşê min digire ku ez dibêm belkî usa jî kiribin. Motoreka şîn baxliyê unîversîtê roya 11 bû, kete ber û berê avê du meriv li ser bû. Wê çaxê kes li wê tine bû. Ber û berê avê de wisa çû hebû qederê Yanî cihê ku telefona Rojîn danîbûn ji wî qederê 250 metre hebû epey pêş de çû. Berê teker xistin nava avê motorê badanêş kir. Yek jê peya bû em li diyarê qot bûn em tev dûr bûn wê çaxê. Kes li wê tine bû zêdê wan her diya. Ew motor li wê badanêş kir yek peya bû hinkî ma û ku jê derket wiya carka nêçe siwar bû wiya şiba min girt. Kete roya dinê roya 12. Çîtika serê wî başûrtî li wê derê eynî cî hat dîtinê. Viya jî şubekî pir mezin e. Min viya ji sewcî re jî got. Wê çaxê sewcî dîqeta almîş nekir û min ji Edalet Bakanî re got li wê derê nivsandin got viya jî taksiya spî jî çawa taqilê we got bêjin em not dikin em ê tekrar wan her du merva bibînin. Û çîtkî jî wextê dîn ji xwe ji me re negotin. Me çiqa got ka ji me re bêjin em zanibin Bulaşmişê nava avê bîye ya na? Ku bikeve nava avê laboratuvarê de belî dike. Yanî ji avê dora du metre dûr hebû. Heta cîkewa kendal bû û şopa motorê jî li wê bû. Min vîdeokî kişandiya bi min re hêne heye. Ma ew pir şibelî bû wê motorê. Roya 12 çîtika dîtinê û li gunda jî me pir got me got temamî gunda arama bikin nekirin. Ew ê kêmaniyê jî ji me re bû hesret gereka wî jî bikirina nekirin. Lê feqet înşela ena ji ena pê de ew ê bikin. Ji me re gotin. Baqan sozekî xweş da me. Got çi îcab ke em ê bikin. Û hurmeta xwe jî nîşan da û înşela min got ku li ser vê gotina xwe bisekine van tişta bike ew ê her tişt derkeve açixê. Çunkî di hevde na tesbît bîye û boxaza keçikê jî zirarê danê. Yemek borîsiya wî di dosyeyê de vena ya nifsandîne. Û pişta wî virayê destê wî Pêşka wî ya biçûk vana tev dosyayê de nivîsandîne. Telefonê şiyandibûn ew ê şiyandibûn Îspanyayê li wê venebûbû û paşê gotin em dişînin Çînê. Ew jî yanî oya lamaya me ew ew dikin yanî du sal e. Îja daha êdinê wisa bîye baweriya merva zeyîf bîye bi wan naya. Hem unîversîteyê hem yurdê. Gereka îşlem li ser her diye jî bê çêkirinê wan bidin soriştirmê. Ev keçik li ber wan da bîye çima wan lê miqate nebûn. Vê soriştirmê gere bibe. Îja me ji berê de me vê soriştirmê da hundir ku ew ê sewcî soriştirme bikira. Waliyê Wanê îzin neda, red kir wê çaxê. Îja ena diro sêro berê ku em çûn ba Beqan, Me viya li wê derê got, em hatin malê ew şev ji xwe em êvarê bûçaxê hatin. Ket serê sibê saet hêna nebûbû heşt. Min bize kir ji Wanê eh telefona min ebûxatê me yê Wanê Baro Başqanî me xeber da li hev pirsî. Got wala way qerar ji Erziromê hatiye. Got ew ê yurdê jî araştirmîş bikin got qerar qebûl bûye. Me li halê xwe nepirse. Ay wisa sekinandî sekinandî ve kes tişkî nake. Hêna me yanî wî hesabê bike hêna ji em ewqa dipirsin hêna soriyê ku me ji wan pirsiye hêna cewabê wan natine. Û wan soriya jî pir önemlî ne. Çunkî evokata jî got li ber min ez jî bi wan re her carê em diçin sê saet çar saet li ba sewcî dimînin. Evokatê Amedê û Wanê tev bûn. Ji sewcî re got kî em dixwazin Hûn cewaba me ya vê soriya me cewaba wî bidin. Kî ev keçik 18 ro hindayî bûye. Çend ro di nava avê de maye û kîja ro hatiye kuştinê tesbîta viya tê kirin, viya rehet tê kirinê. Goyê xwe nedidanê berê serê ewlî. Ya ana îşela bi îzna Xwedê ew ê bikin. Yanî hem soriştirma yurdê hem jî ya unîversîtê her der jî ew ê soriştirma bikin, kêmaniyê wan çi bin, Kê di nobeta xwe de xelet kiribe, greva xwe nekiribe, ew ê ceza bidin wan. Yanî ê ku sê sal, çar sal çiqa ceza jê bikeve, gereka bidin wan. Çimkî min canê xwe bir emanetê wan kir, lê xwedî derneketin. Ez pirê cara jî gava diçim unîversîteyê, ez diçim dewamlî diçim ez dixwazim bi rektor re xeber bidim. Pirê cara xwe dide alî dibe çiya Enqerê dibe nizanim toplantiyê de û gereken neyse sen de yapacaksın. Mücadele yap. Yani mücadele ku min daye ewî ji çareyek jî mücadele min bidana dîsa ena wan qatîla kî bûn ena hatibû dîtinê. Çimkî ew zanin li wê derê li wê unîversîteyê zanin kî diçe li wê ayxolê dixwe kî diçe bi guvenlikçiya re li hev dixe ê ku diçe wan Keçikê unîversîteyê û yurdê re hesis dike û wana tev zanin nas dikin wan. Yani wextê ku yekê keçika xwe sebiyê xwe nîşan şiyan da oqilê ba merva germ ev lê miqate be. Niviya ku gava dîqet bigirtana îro rojîn ew ê sax bana di nava me de bûn awa nedibû û me jî vî derdê nedikişand. Yanî du sal e em pir zêde acikî giran em dikişînin. Tehdît şeş meh ewa yanî bê naber dewamlî Em bêjin wextê em diçûn Wanê, em diçûn Enqerê ku me micadele dikir di xeberlere de derdiketin. Temize dikir hema sê roya çar roya carkî mesaje davêtin nimarê xerîb bûn ê yurt dişiyê bûn ji ma davêtin ji diya wî re davên ji birê wî re davên ji birayê min re davêtin wisa bû şeklê şeş mehe wisa dewam kir. Misêw em ku biçûna Wanê jî dîsa me ji sewcî re digot min nîşanî dida min digot ev mesaj hene. Wisa ew nedikirin. Aldirmiş nedikir digot boş ver bunlar çocuktur falan filan. Yan bigot çocuk da olsa yani sonuçta way me tedît. Wala ji ew çax da way û herçî baqan jî açıklama kir. Di payvî re yanî daha êdinê natine. Heye dora me û nîvê mesaj nayî. Wan te dît mesajîya sekinîne. Îja emniyeta li va jî me jê re got. Wan jî got em ê bînin ber derê we qemerayê lêxinê. Olayê natînê natîne qemerayê jî nanîn got. Min got ser canê min jî mal bibe ez ê dîsa vê micadeleyê bikim ez pêşiya vê micadeleyê bernadim. Kê ewana got belkî em wî bitirsînin dev jê berde ê ku dawê qapa dikin ku bijin întîhar e. Yanî belî ye ev yana jî merivê wan in. Ê ku kirine wan adamê wan in. Ya telefonê wan dikin dibê bi vî şeklê bikin. Bira gêrî çekilmiş bibe. Ama em ji dawa xwe vaz geçmiş nabin. Yani devê du sala ye em vê aciyê dikişînin, vê mücadeleyê dikin. Ne du sala, 50 sal jî dewam bike, ez ê eynî şekilde dîsa mücadele bikim. Eynî şekilde ez herim Wanê jî bipirsim, pêşiya wan bernadim, ez herim Enqerê jî. Bira qe yanî ez pê rehet nabim. Aciz bibim jî ez dibim bira qe mücadele bikim. Bira xatîrê wî derkeve çunkî Yanî ew jî gênc bû, dixwest ku ji xwe yaşamiş bibe, öğretmenlixiyê qazamiş dikirin. Em gava vazgeçmiş bibin, dawayî bê girtinê, qapat bikin, qatîl neyê dîtinê, em ê pir pê aciz bibin, pir zor.